Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botan ya Mihemed were me mamosteya refa çaremî ya branşê zanistî civakî. Ez pêvî me em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em derbasî pirtûka xwe bin ser rûpela 66. Waneya me ji sergotara bi navê tevgerên hewayî ye. Tevgerên hewayî ji xwe wek waneyê me yê derbasbûyî li ser germahiyê wan bûn û li ser krokiyê bû, li ser nexşeyê bû û waneya me yê niha jî li ser tevgerên hewayî ye. Ji xwe wek me got di di gerdûnê de her gewdeyeke giraniya wê heye em bêjin mîna pênûs weko giraniyek wê heye dema em davêjin dikeve erdê yanî dibêje giraniyek wê heye wilo jî gaz giraniyê ew gaza ku di hewayê de giraniyê dide hewayê. Em bêjin gelek gaz di hewayê de hene em bêjin mînak oksîjîna mirov distîne yanî ew jî di hewayê de ye yanî ew jî em bêjin gaz giraniyekê dê wek tu bêjî siqlekî didê yanî giraniyekê didê ji xwe wek ev wek ev giraniya di ser rûyê erdê heye û em bêjin qatek gazê jî heye ew jî cihekî di qatê cîhanê de digire wiha jî dewistîna hewa jî heye. Dewistîna hewayê jî ji xwe amûrek wê heye bi navê barometre ye ji xwe li vê derkê heye. Wêneya wê heye ev jê dibêjin barometre ye. Barometre jî dewistîna hewayê de pîvan. Mena wêna jî me lêbar, me lêbar mena wêna. Ji xwe ev wêneyê wêna ye, ev jî wek amûrekê ye dewistîna hewayê ji me re de pîvan. Ino dewistîna hewayê xurt e, wele hêdî ye, bilind e, nizm e, sar e, cemidî ye. Yanî ji me re dide xuyanîkirin. Lê piranî ev amûraya ji dewsîna hewa re ye. Yanî ew dewsînaya xurt e, wele hêdî ye, heye wele tune ye. Yanî ev amûraya ji wilo re tê bikaranîn. Ji xwe wek me got dewsîna hewayê di heman şert û mercan de li heran de wê jî ne wek hev in. Yanî hin ciyan nizm e û hin ciyan dewsîna hewayê bilind e. Di cihê ku germ bi dewsîna hewayê lê nizm e û cihê ku bilind bi dewsîna hewayê lê sar e dikarî bêje. Wek em bêjin li ser çiyaya dewsîna hewayê sar e û em bêjin li deştan dewsîna hewayê germ e. Yanî bi vî awayî ferq û cudahî dikevina vera cihê golê yanî em bêjin cih dewistîna hewayî diyar dike ji aliyê nizmûnê de û bilindbûnê de. Ji xwe çend xalên me hene her xalek me jî di ser rûyê erdê ev avhewaya a em bêjin ev dewistîna hewayê van dibêje van tiştan çêdike. Ev tiştana jî yek jê ba em bêjin ba. A me xala me yekemîn ba. Ba çawa çêdibe dem ji xwe ba li cihekî nefsacî dibêje nefsacî yanî li cihekî nêzî hev dema dewistîna hewayê bilind be û dewistîna hewayê nizm be yanî dewistîna hewayê bilind be û nizm be di wê derî de wek dibêje dewistîn çêdibe em jê dibêjin ba dewistîna hewayê Vê bayî çêdike ba çilo çêdibe wek me got dewsîna hewayê cîkê bilind û cîkê nizm em bêjin bi di eynî cî de di eynî cî de ev dewsînana a niz a nizm a bilind heye di wir de ba tê çêkirin ev tevgera hewayê tê çêkirin wek em bêjin hewayê ji herêmek Ji em bêjin ev dewsînaya ji herêmek ji herêmek bilind ber bi herêmek nizm bihere dema ku tê di vê derkê de ba tê çêkirin yanî em jê dibêjin ba hewa tê çêkirin. Ji xwe ev. Bayaya jî hin caran germ e û hin caran sar e. Dema ku sar be ew ew hewaya em bêjin li cihekî nizm e yanî li cihê erdê yanî bêjin em tim erd yanî piranî erd pir cemed lê hey lê hewa a germ tim sivik e û ber bi ezmana diçe. Yanî dema ku hewa cemidî germ bibe, ew hewa germ direve ezmana û a cemidî tê şûna wê digire. Yanî herdem hewa germ sivik e û hewa nizm cemidî ye. Ji xwe em derbasî xala xwe yî dibin baran ew jî ji taqê ta ew jî di dibêje di qatê cîhanê de tên çêkirin. Baran. Em binerin bê çawa baran çêdibe. Ji xwe li cihekî germ em dibînin hin nav lê tê kirin dibêjin hêlim. Hêlim ji nav avê em bînin ji nav avê derdikeve yan ji erdê derdikeve. Ji xwe piranî em dibînin dema ku em li avê dinerin di piranî di çile de yanî di zivistanê de em li avê dinerin û wek di xanekê pê dikeve em jê dibêjin hêlim. Yan axê li axê jî nerin dema baran tê bilo em dibînin wek Dûmanekê pê ket yanî wekî dixanekê ew em jê dibêjin hêlim ber bi ezmana dire. Ew hêlimaya di ji çi pêk tê ji dilo ji gilopên avê ne. Dema ku li ezmana ew gilopên avê rasterî Qateke cemidî tê, dibin gilop û hev digirin û giran dibe. Ji xwe em ji wê giraniyê jî dibêjin ewr. Yanî dema ku ev dilopana hev digirin, hev digirin û giran dibin ew em ji wan dibêjin ewr. Ji xwe piranî ana em binerin di zivistanê de ye ewr hene yanî di wê derê de di demek cem di cihekî cemidî de ew dilopana giran dibin û vedigerin ser rûyê erdê. Ji xwe me got berê ev hêlimaya ji çi derdiket? Ji erdê û yan ji avê derdiket. Me got di rih zimana di van qada di hev digire, rasterî cihekî cemidî tê hevdû digire di bin ewr û bi giran dibe rasterî qateke cemidî tê vezîvire erdê û em jê dibêjin baran. Ji xwe em di. Baran jî me nas kir. Em derbasî xala xwe yî dibin. Xala me yî di berf. Ji xwe berf çilo yê baran em bêjin zelal yanî em bêjin yanî hilandî em bêjin germ e. Ji ber ku av û tê xwarê. Lê berf çiloyî berf jî mîna baranê ew hêlimaya dema ku li ezmana hevdû girtiye di qateke pir cemidîr de derbas dibe ew dilopên avê ê baranê ew yanî em bêjin dîsa hêlim baranê çêdike û berfê jî çêdike. Lê dema ku dibare di qateke pir sar û cemidî derbas dibe, dibe xwe hev digire û diqerise, dibe em jê dibêjin berf. Yanî ji xwe dema bê jî berf ne weke baranê dibare hawilo xwe girtî ye yanî em bêjin xwe girtî ye. Ji ber ku di qateke pir sar û cemidî derbas bûye. Ji xwe em derbasî xala xwe dibin zîpik. Zîpik çilo ye? Zîpik jî ew jî bi wek em bêjin em zîpikê çilo dibînin wek giroverekê ye. Giroverekê ji çi pêk hatiye ji avê. Ji xwe ew ava çi ye? Gilopa baranê ye. Ew gilopa baranê dema ku baran dibare ew jî di qatek de pir cemidî derbas dibe û bi vî awayî bi vî awayî dadikeve. Hin ev zîpikana di dema em bêjin di dema em berhemê xwe rajînî em şînatî dema ku berhem digire ev zîpikana tên jêr ne baş in yanî ti sûd ji wan nayê girtin di dema ku em rajin berhemê xwe ji erdê em dema havînê de ber bi havînê bi em diçin hîn. Berhemê me li erdên hîn me neçinîne ev zîpkana tên bi awayekî dibêje jê sûd nayê girtin û wan berheman xerab dike. Yanî em bêjin wezna giraniya wê heye. Yanî hişk e û baş mezin e. Yanî ew jî ji dilopê avê pêk hatine, ji dilopê baranê dema ku baran dire qateke cemidî derbas dibe hevdû digire û diqerise û dibe zîpik. Xala me yî di hêwî. Hêwî. Hêwî çi ye? Hêwî cana jê di zivistanê de pir sar e, cemidî ye û hewa jî pêr tê. Dema ku ew hewaya tê hin cana rûyê me ro dixe wek pişkê baranê tevlêne. Ew hewaya ku wilo dilopê avê tevlî wê ne, wek baranê tevlî wê yan bêjin heweke cemidî û sar û hin dilopên avê tevlî ne dibêjin wekî baraneke hûr e em ji wir dibêjin hêwî. Em ji wir dibêjin hêwî. Em herin xala me yê dê çi ye? Xala me yê dê birûsk. Birûsk ji çi pêk tê? Dema ku wek me got ewr hene li ezmana dema ku ewr pir in û pir giran in dema ku ew ewrana li hev dikevin li hevketina wê birûsk çêdibe. Ji xwe ew dengê ku jê jî derdikeve birûsk jê tê gotin. Ji xwe dema zivistanî de pir birûsk tên, ji xwe berê deme kurd jî hebû yanî di serê zivistanî de ji zivistanê pê bi piranî di biharê cî hene ev birûskana dema ku ewr li hev dikeve hin dibêj weke kehrebeya zêde û kême li hundirê hevdû li hev dikevin hevdû qebûl nakin ew birûs tê çêkirin ew birûscaya jî dengekî xurt dide ew dengê wê jî em jêr nav lê dikin birûsk ji vî tiştî pêk tê. Xala me yê di Bablîsok. Bablîsok çi ye Bablîsok? Yanî em bêjin tevgera hewayekî xure hin caran xurt e yanî hin caran em dibînin heweke xurt e û li dora xwe dizîvire û ziyanê jî dike yanî piranî em di havînê dibînin yan em bêjin serê zivistanê de ya em bêjin dawiya buharê de. Ev bablîsok tê ji xwe ev bablîsok jî cûreyeke ji hewên xurt e. Hin caran ziyanê dide yanî em bêjin ev bablîsokana çilo em dibînin dema havînê piranî tê xuyanî kirin ji ber ku toz heye ji xwe erdnîgariya me jî a çandiniyê yanî di havînê de baran tune be pir toz heye Ji xwe wilo li hevdu digerê û diçe ezmana. Em jê re dibêjin bablîsok. Ji ber bi erdê ve ber bi ezmana çê wek lûleyekê dire. Em dema lê dinêrin jî pir bi toz û pir gemarê nava xwe digire û dikişîne. Ji xwe vaya em jê re dibêjin bablîsok cûreyeke ji hewayên xurt e û hin caran jî ziyanê dike. Yanî ziyanê hin yanî pir xurt dibe ziyanê li zeviyan dike, li daran dike. Hin xaniyê ax bin jî ziyanê li wan dike. Yanî ev jî wek me got cûreyekê yê pir bi hêz e yanî û pir xurt e û hin jî caran jî ziyanê dike. Xala me yê di keskesor e. Keskesor ji çi pêk tê? Keskesor dema ku baran dibare û yan jî mij dema ku dinya mij bi jî ew roja rok derdikeve em bêjin. Dema ku roj derdikeve û baran jî dibare ji xwe Em bêjin hin caran rok derdikeve û ewr hene û baran jî dibare. Û hin cara bê ku baran hebe jî mij hebe, roja ku mij jî hebe ew tîrêjê rojê dikeve nav van dilopê baranê de. Dema dikeve dişikîne, dema ku lê dikeve dişikîne renga çêdike wek kevanekekê em bêjin li esmana wek kevanekekê. Çêdibe. Wek kevanekekê çêdibe. Jixwe ev kevanek jî ji pir rengan pêk tên. Em bêjin ji heft rengan pêk tên. Rengê sor heye, zer heye, kesk heye, benefşê heye, şîn heye, şînê vekirî heye. Yanî em bêjin ji heft renga pirtuqalî jî heye. Ji heft renga pêk tên. Ew rengana wek me got çi çawa çêdibe dema ku tîraj tîroja rojê li wê dilopa baranê dixe û tê şewqa wê dişikîne ev rengana pêk tên. Wek kevanekekê ye em nav lê dikin em jê dibêjin keskesor. Pir reng pêk tên wek em bêjin ji heft cûreyî renga pêk tên sorê, keskê, zerê, pirtiqalî, binefşî, şîn, şînê vekirî yanî bi vî awayî jî keskesor me nas kir. Ji xwe wek çalakiyekî jî di hundirê pirtûka me heye. Em dikarin li malê jî çêkin û em dikarin li dibistanê jî çêkin. Em şêweyekî çêkin ku bê fehmkirin. Em difin dabînin. Em yekê li erdê deynin û em yekê jî li ser em bêjin derî vekirî be nê li ser nê li ser derî deynin. Ji xwe findek me di hundirê hundir de danî û me yek jî li ser derî danî. Em dikarin di refa xwe jî çêkin û em dikarin li malê jî çêkin. Ji xwe ev findana dema ku finda li erdê be şewqa wê ber bi hundir ve dire. Em bibînin şewqa wê ber bi hundir ve dire. Lê a li ser derî be şewqa wê dirêj derve. Çima em binerin bê sedema wê çi ye yanî? Em binerin bê sedem çi ye. Dema me got li erdê tim hewa giran heye. Yanî gaza ku li erdê de be, gaza ku nêzî erdê be tim giran a giran e li binî dimîne. Yanî cihê erdê sar e, sartir ji jor ve. Jor ve tim hewa wê germ e. Ji bo wilo hewa wê germ e bi alî ji derve dire û şewqa wê ji alî ji derve dire û şewqa vê momê vê findê li hundir ber bi hundir bidire ji ber ku hewa vir cemidî ye û hewa vê dirkê germ e lê dixe wilo dibe ev lê dixe wilo tîne. Ji xwe bi vî awayî me rewşa xwe nas kir, tevgera xwe yê hewayê me nas kir, me got bê ji çi pêk tê, ji ba pêk tê, baranê, ji zîpik pêk tê. Hêwî, Birûsk, Bablîsok û Keskesorê dûr dijî me çalakiya xwe çêkir bê em nas bikin çilo ku hewa bandora xwe li şewqê jî dike û vî awayî waneya xwe me bi dawî kir û ez bi hêvî me hatibe fêmkirin û bimînin. Kêf xweşiyê de.